Eve encamên bordûmankirina balefirên Tirkiyê ye li ser devera Zêbarê ê bi hêceta hebûna baregehên PKK'ê. Car bi car zêdetir ev axe dikeve ber êrişa balefiran û tirs ketiye dilê evan gundiyan. Teqrîben saet 12:42 deqa em nefxanî bi wê ce li wirê lê de ew nezarê nîne miqabilê gundê di Bilmendê û Hîzankê ye. Wê ce şeş teyara hatiye. Teqrîben sê bombe ya heta çar e. Me her derkevtin xanî de me dît ew dî sarox. Nezarê Bakurmanî ye. Ew Nehlê ye, ew Bilmendê û Hîzankî ew e. Wê ce gulê wî ew sasmê wê gehişti lê re xir eqara me wê sotî ye. Nezanim koncê sotî ye, xo xwe nezanim çi ye. Ew xir agir ber bûye. Bo yekem car axa gundê Bakurman hate bordûmankirin û zerer bi gundên Çemê û Bilmendê û Hîzanê gihandin û sivîl tirsandin. Gundê zarok tirsiya û ew gundê Hîzankî pê re xê gundê Hîzankî hindek came hate xarê û zarok xir tirsiya û alem xir derkeftin tirsin gelek ev e du sê car qesef kirin ne ewel car e. Nûke vir bi tenê ye bes gelek car qesef kirin çem rebetkê mirokê ev rû her wêre çem eşiret ji wêre ji qesef kirin gelek nûke ji agir hele. Xuda reza ama ewe çem xir Ez bêjim yê sotî ye. Ew henê diyar ê sotî nizan xoxin, ew kuncîna, birincin yê sotî ne. Welatî ser hebûn hom metirsiyê li ser jiyana wan diçin rez û bîstan û beyarên xwe ji agirî diparêzin. Em xelkê Bakirmanî wextê qesif hate kirin û em fewrî geştîne aqarê xwe de aqarê xwe bivemrînin û wextê çilî birînê ye û heywanê me em çilî dikin bo heywanê me bes xir hate sotin û Û me çemê teyê me kunciyê dikire, me birincê dikire û em dihên be çemê dixwe rastîne ku dê agir ber bîte xirê û û Xwedê eve eve gelek care tête kirin. Hemû li çiyayê den, li çemên me den û eve gelek care ev qesbe dikête kirin û hîvî dikeyn çarek hebît bo vê çiştê. Îro sê cih ketin ber êrişa balefiran, gundê Şehê li devera Zêbarya ku di wê bordûmanê de 10 kes li gundê Kadana bû demekî asê man û Devera Çem Rûbetkî û Bakurman jî hatin bordûmankirinê. Vê carê jî devera Zêbarê hate bombebarankirin ku ev devere cihekî geşyarî ye hem cihekî cotkarî ye ku jiyana xelkê evî gundeyê li ser karê cot û derametî ye. Lê piraniya derametê wan û rez û baxên wan hatine şewitandin û zerer bi pawan û beyarê wan ketîne. Guhdar Zêbarî, NRT. Devera Nehlê li qezaya Akrê.